Ji ber tinebûna riyên anîn û peydakirina kel û pelên bazaran, piştî rizgarbûna bajarê Kobanî ji rêxistina DAIŞ'ê û vegera beşekî ji xelkê wê, ji alîkî ve kirîn û firotin li bazaran ji berê pir buhatir e û ji aliyê din ve jî liv û tevgera bazaran piştî rawestandina derdora şeş mehan sist û lawaz li Kobanî pêş de diçe. Kobanê dorpêçkirî xeteke tenê vekiriye ew jî riya Tirkiyê. Ew jî qapi ve nabe, zû zû ber nadin. Ticarê me îstihkamî li xelkê dikin. Xirat biha dibe, difiroşine dikanciyan bi bihalixî. Dêlînê ku em jî meselen rê îro bi biha bifiroşin. Çimkî ticar bi biha difiroşine dikancî, dikancî difiroşê milet, milet jî vê ciyanê tehmûl nake yanî. Kar û dahata bazirgan û dikanciyan jî li bazarên Kobanî ne wekî qonaxa pêş êrîşa DAIŞ'ê ye. Dema ku ew pêdiviyan bi buhakî bilind dikirin, ew neçar in ku bi buhakî bilind bifiroşin jî û asta sûdeya ku ew dibînin jî kêmtir û ne wekî qonaxa berê ye. Tişt çetin tê yanî û pir tişt hene kêm in. Ê Sûriyê ne mesela em îstemal dikin li vê derê tenê nagê me em ji Tirkiyê tîne. Tirkiyê jî him perey biha ye him jî ferqê xwe no tiştî Sûriyê ku îstemal dibe li Tirkiyê nê îstemal kirin. Wî Tirkî hê li vir îstemal nabe loma biha ye. Em tiştek dest me dernakeve em dixwazin rê vebe bes vaye. Yê herî bi gazinc û nerazî ji bazarên Kobanî hemwelatî ye. Ew ne hemî pêdiviyên jiyana xwe bi hêsanî dibîne û ne jî fêrî nirxên bilind li bazaran bûye û nikare tiştekî li hember rewşa nû li Kobanî bike ji bilî gilî û gazincan. Gorî bere biha ye. Bere erzan bû. Niha biha ye. Bi da şirkê tê pir biha ye. Keşkayî nê dîn biha ye. Yanî o dikan nû re bere gî nevekirine miletî kilîte milet yanî bila nê dîn wî tê dîn jî pir biha ye. Şirkê tê. O keşkayî biha ye a nê dîn mazo tune benzîn tune qozoxî tune. Pêş êrîşa DAIŞ'ê bazirganên Ereb ji herêmên derdora Kobanî kel û pel û pêdiviyên xelkê bi qaçaxî digihandin bazarên Kobanî. Lê piştî şerê dirêj û mezin ew bazirgan jî êdî nikarin xwe bigihînin Kobanî. Erzanî û buhabûna pêdiviyan li bazara Kobanî bi vebûna rê û jêderên anîn û peydakirina wan de girêdayî ye. Ger ku rê vebin wê buhayê pêdiviyên xelkê vegere wekî berê. Lê tenê ku deriyê sînorî yê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de jêdera anîn û peydakirina kel û pelên bazarê be, wê buhayê wan jî wekî li Bakurê Kurdistanê û li gorî xelkê Kobanî buha û nirxbilind be. Emer Kalo, Rûdaw.